hûn dibêjin ev xeterî wê hebin ger ev xeterî bi şêwazekî kunha li Iraqê bi taybet mesela heştî şabê her rojevdeyê rewşa heştî şabê li aliyê şengalê çawa ye eger heştî şabê pir bikin rojev wê xeteriyekî ser şengalê bide avakirin ku bi heştî şabê re jî grûpên ku li dewrûberê şengalê û giştî nava şengalê hemiya bikin hedef hûn vê dibînin بله بگمانش سال 2014 ده دما گوت پیشمرگت پارتی دموکراتیک کردستان شنگال والا گرینو یزیدی دسته داعش ده هلای حتی روزا ایرو گلک هز بجن گروپین جدا جدا هاتینا شنگالی و گلکاجی خود شنگال ده جی گریا یک جوانجی گروپین حجده شعبینا لیما ام بجن کیل شنگالی دبید با ما فرق ناکی تنه پیوستیا خلق شنگالی داخوازن خلق شنگالی و یه گود های زیده کاری به و جواکش فرمانه و ایریشا بپارزی او جیک هیزگاش جواکا ایزیدی هیزگا نخویش جواکا ایزیدی فیک بی بلد بین سیوانا عراقی دبید آلیه یاسایی ده آلیه دستوری عراقی ده بلد ناف ام بجن وزارت نولیه عراقی ده جهی خواب بگرین همه جدر بیده کی کومت شنگالی ده بی اف خطری لسری زیدیا آباد کی ام بجن حقد نافبرا وان و هنک دولت داده خطری جی ام بجن شر جی هبین لما یا مجار اساس یگو ام بحث بکن چیه اولهیه ازدیا پاراستنا ازدیا استراتیژیه که ازدیا عالیه اولهی ده هبین بود جواک ازدی کاربین خو به هزی بپاریزی Ez vê jî bipirsim ji bo konferansê gelek alî beşdar dibin. Ev gelek aliyî beşdarbûna wan ji bo konferansê hûn çawa dibînin ji partiyên cuda, ji nêrînên cuda, ji saziyên cuda gelek kes dibêjin tevlî vê konferansê dibin? Belê. Belê bi rastî jî gelek partiyên siyasî kesayetên siyasî gelek aliyên bêjin aliyên olî kesayetên olî tevlî vê konferansê bûne. Ev gelekî giring e tevlîbûna wan vê konferansê de mijarekî gelekî asas û giring e ji ber çê giring e îro civaka êzidî wek me destpêkê jî bas kirî heke di herêmekê de ne her çar alî jî dijminê êzidîya dîne hema ev kesên siyasî kesên oldar evên got tevlî konferansê bûyîn erka got dikeve ser milê wan em bêjin ne tinêt vê konferansê de herêkê jî em bêjin nûnertiya milletekî dike nûnertiya a partiyekê dike îro bir amade ya erka dikeve ser milê wan em bêjin encamnameyên vê konferansê çî ne li ser wan kar û xebatên got demdirêj di vê konferansê de civaka êzidî dê pêşiya xwe hemû aliyên siyasî kesayetên got di vê derê amade bûne li ser vê kar û xebatê ew jî rolê wan têde hebe em bêjin hem di aliyê Iraqê de di aliyê em bêjin navnetewî de rola wan hebe û kar û xebat li ser bikin vê kar û xebatê tinê li ser milê civaka êzidî nehêlin her kesek jî xwe berpirsiyar bibîne fikrê êzidiya çi ye bernamecê êzidiya çi ye siyaseta êzidiya çi ye êzidî çawa nasnamekî çawa xwe tune naskirin piştgiriya vêyekê bigirin nerê li ber bigirin mixabin em îro bînin roja îro de gelek partî û aliyên siyasî û gelek welat heke rê li ber bernamecê êzidiyayê siyasî digirin ev jî tasîreka mezin li ser êzidiya dike Em gelekî spas dikin ji bo beşdariya we di vê mijarê de we nêrînên xwe bi me re parve kirin Xelîl Umer ji Şengalê rojnamevan tevlê bernameya me bû. Quwet be ji we re.